Hevseroka Partiya Pêşerojê ya Sûriyeyê Hevrîn Xelef di operasyona leşkerî ya Tirkiyê li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ji aliyên grûpên çekdar yên Îslamî ku bi girêdayê Tirkiyê ne bi awayekî hovane hate qetilkirin. Diya Hevrîn Xelef ji bo Dengê Amerîka behsa keça xwe û heyalên wê dike. Ji ber xwesteka wê ev partî ava kir, ji bo biratiya di naqaba yekemîn Kurd û Ereba de, got Ereb nebêjin wela ev xaka he xaka axa Kurda tune ye, got Kurd jî nebêjin ev xaka he axa Ereba tune ye, got Mesîhî jî nebêjin ev axa hene ya Kurd û Ereba ye, got Êzîdî jî nebêjin wela ev xaka hene ya Mesîhî û Kurd û Ereba ye, hemî ol û mezhebên ser vê xakê bi hev re jiyan bikin, bi biratî. Bi dêweledî, bi wekhevî, bi dîmiqratî û azadî. Ev dîmenên hovane di rojnamekê tirkî de wekî operasyonekî serkeftî hat binavkirin. Nûnerê Serokê Amerîkayê têkoşîna dijî DAIŞ'ê yê berê Brett McGurk li ser Twitterê li ser parvekirina Yenî Şafaqê got. Medya dewleta Tirkiyê pesna jinavbirina jineke 35 salî dide ku dixwest li bakurê Sûriyê Kurd, Ereb, Çerkes û Mesîhî bêne ba hev. Wekî operasyoneke serkeftî bi nav dike. Hat zanîn Hevrîn Xelef ji wesayîtekê hat kaşkirin û bi guleyan hate kuştin. Ev yek tawana şer e. Di rûniştenekî Kongresê Amerîkî de, senatorên Amerîkî li ser îdayên tawanên şer sekînîn û ji James Jeffrey pirsiyan gelo ew li ser îdayên tawana şer çi dibêje. Em dikarin bêjin opozisyona Sûrî bi piştevaniya Tirkiye herî kêm yek car tawanên şer bi kar anîne. Me ji Tirkiye agahî xwestin di derbarî vê kiryarê de. Hevseroka Meclisa Sûriye Demokratîk Îlham Ehmed li pêş Kongresa Amerîkî de axivî û got, Bi êrîşa Tirkiye li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê de herî kêmî 250 kes hatine kuştin û wiha dewam kir. Kesên ku derbasî axa me kirine hemû emîrên DAIŞ'ê bûn niha kirine Artêşa Azad bi navê Artêşa Azad yan Artêşa Sûriye a Demokratîk Artêşa Sûrî anîne pê êrîşî me dikin. Evana ê ku nav lê kirine ê ku muxalefet in dewleta Tirkî jê re dibêje muxalefet in lê ev DAIŞ bi rengekî nû carek din hatiye derbasî herêmê bûye xwe nû dike. Diya Hevrîn dibêje, Dê ev dozê li dadgehên navnetewî weke li dijî Tirkiye û dewletên din ku rê dane ji bo wê operasyonê. Hevrîna me însanekî sivîl bî, însanekî siyasetmedar bî, însanekî medenî bî. Ez jî dawedar im li ser Erdogan, ez dawedar im li ser Amerîka û ez Erdogan dawedar im û ez dawa xwe jî qut nakim û ez ê li pey vê dozê bimeşim û pey vê dawê bimeşim.